Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Xuşk û birayet bisurmanet Xudan îman cihêl û gencet me yê xweş dibî. Ji Rabbi alemê dixwazîn Rabbil alemin evê muradê bo me hasil kitin ew di xêra me ya dinyayê û axiretê de bitin û her rêkeka bitin, her cihekê bitin, her mirovekê bitin, her ecinekê bitin, şerê me bivêtin û berê me bidite xirabiyê Xwedê Teala me şiwana parêztin. Me diviya pîçekê ser kahina baxivîn an jik ewê fincana dixwînin yan jik ewê destê xelkî sat kinê û dixwînin. İddia ilmê iddia ilmê xeybê dikin bêjin em xeybê dizanîn. Yan heke te hû kire hene dê rizqê te vebitin, dê şîkî an dê jinînî an dê rizqê te zêde bitin an dê te eyalek hebitin. Dê bînî gelek cira jinkeke an zelameke taybetî jinik haşê jinkê du sirmanê gulê dê çikin dê rabitin çitenik êkî ku kahine, sahire, fal vegêre, remildare dê sekite fincanê dê tiştek pê vexwînin tu dê bilakis kitin. Pêxember çi tiştî ku min tiştek bo te kir an rizqê te yê hosa ne an murada te dê hosa hasil bitin. Kanê şerîa çi dibêjtin bo vê çenda henê. Taban me gelek new'êt heyîn. Ev kesê çinenik remildara û xêbzanka û kahina û sahira ve taban nîşanet kufrê ye wel billah ev şt newaqid îslam in. Newaqid îslam an ku îslametiya mirovî nahêlitin ştkênitin wel billah. Lewma gelek suret me yê Destpêk em bêjin kanê kahin kî ye? Yan jik erraf kî ye? Yan jik muneccim kîşk e? El-kahin gotî ellezî yetekehenu fi bima fi fil mustakbelî bima fil mustakbelî kahin ew e ev ê dibêjin ez ilmê xeybê zanim ew ê mustakbelî ew ê hişta nehatî her tiştekê nehatî ez dizanim karê tu çê bitin bijnevî kahin. Wel erraf gotî ellezî yeddeî me'rîfetel madî ew kes ew dibêjitin ew tiştê çûy û nemay ez dizanim kanê çi heye û çi nîne ew ê çûy û nemay. Wel muneccem gotî men yestedillu bin nucûmî ala umûril xeybî muneccem ew kes e evê sekite stêra û dê sekitê û dê vice xwînetin û dibêjitin filan tişt dê hosa çê bitin û filan xeybî an filan kes dê miritin an filan kes dê xwedê eyalekê ditê an filan jinik dê hosa şî kitin. Xeyb jik ev e ku ew tiştê Xwedê Teala em bêjin yê sirrî, sirrê Rebbil Alemînî ku pêş çavit beşera nekirîn, pêş çavit melayketa nekirîn, pêş çavit ecina nekirîn hindek pê baxivin. Taban ev geleka mezin e. Lewma çend suretekî tên. Suretê yekê ev e mirovek dê çitenik Mucerreb tiştenik yan ji berê xwedê te televîzyonekê ev televîzyonê ev sahirê tenê û deccalê tenê têne ser û behsê ilmê xeybê dikin kanê guneha wan çend e û çawa ne. Yan jî mirovek biçitin meselen evroke cerîde û mucelle gelek cara tîne xarê burcin meselen burcê te çêl e an burcê te haşe ker e an burcê te nizanim zîv zîv e û vica divê pê biaxivin û dibêjine tu yê hosanê hosanê hosan ev hemî direw û çi rastî Bûnîn in teb'en û şer'en jî karî çi bêjitin piştîngê bû me. Herî seva cerahî mesela mirovek dê şitenik pisyarê jê kitin. Pisyara ilmê xeybê jê kitin bes îman pê nîne. Kanê guneha wî çend e û tu nefsê gavê de ew ê îman pê hebitin kanê guneha wî çend e. Teb'en Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjite me ew kesê bi şitenik van mirovê tenê û îmanê pê bînitin û emelê wan bi rastî derê xitin hingî ev mirovê henê kafir e Li vê hedîsa pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ne ez we dibêjim ne alim we dibêjim wey nema pêxemberê Xwedê ye selawatê Xwedê Teala ser bin. Hedîsê dibêjitin men eta kahinen ew errafen fesaddaqahu bima yaqulu sekê çitende kahinekî errafekî Ew ê ilmê xeybê diaxivin, bêjin sibeyê dê hosa çê bitin. An diziyê te hatine kirinê filan kesî diziyê te kirîn, tu baweriyê pê bînî bi axiftina wî, bêjtin feqed kefere bîma unzile ala Muhammedîn sallallahu aleyhi ve sellem ev ê hosa wel iyazû billah gotî ewî kufrî bi wê kir ewa bo Muhammedî hatiye xarê. Çimkî Xwedê Teala di Quranê de mana wê Quran e. Hedîsê Pêxemberî ne silav lê bin. Xwedê Teala dibêje qul la ya'lemul geybe qul la ya'lemu men fî semawatî wel ardî el geybe illallah. Kesek nîne ilmê xeybê bizanitin ne di erdê de ne esmanê Xwedê Teala têne bitin. Vêca wextê bişte te sibeydê filan tişt çê bitin. Hingî haşe tu dibêjî ya Rabbî tu nizanî filan kesê zanitin. Filan şeytan an filan ecne dizanitin. Ev êk. Eger çûnik û barî pey na haşa dê kafir bitin wel iyazû billah. Baş eger çûnik mucerred be pisyarek jê kir gotê diziyet me hatine kirinê ka kê dizîne bes barî pê nebitin. Hingî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin men eta arrafen feseelehu an şey'in lem tuqbel lehu salatun erba'ine leyleten. Ew kesê bi çitenik errafekî û xêvzankekî û sahirekî mucerred bes pisyarê jê bikitin îman pê nîne. Bes dê pisyarê jê kitin gotî hingê 40 roja yê bî îman e. 40 roja nivêjê tu qebîl nînin. 40 roja 40 şeva nivêjê vî mirovê henê yê bisurman qebîl nînin ew ê çi din pisyarê ji van kesa dikitin. Her dîsa va Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjitin leyse minna men tetayyara ew tutayyira lehu. Neşme ye ew ê çitenik kesekî filan tiştê mesela bi îfleh ketin yan jî bêjtin filan tişt yê bi îfleh e. Ev êk. Ew tukehene ew tekehene ew tukihîne lehu. Çitenik êkî kehanetê bo bikitin. Yani ev mirovê çitenik kahinekî yan jî kehanet boyî bête kirinê gotî fi'lê vî bisurmanî ne bisurmanekî dirist e vê hosa fi'lê wî ne fi'lê bisurmana ne. Ew sehera ew suhira lehu. Yan jî sihrê bikitin bi çitenik sahirekî an ew sihrê bikitin yan jî bi çitenik sahirekî û ev sahire sihrê bû bikitin. Bi nesê van hedîsê diristê sehîh ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme ev mirovê hosa wel iyazû billah dê ji dînî derkevitin. Heta ev rûke gelî bisurmana gelek cara yê bûye newekê em bêjin newekê stêrkê an fennê ku ev sahirê tenê têne ser televîzyona û eyalê me ji biçîk û mezin û jin ku zelama dê li pêş bin û ev sahirê henê dê hinde new'ê sihrê kitin wel iyazû billah û eveş nîşanê di kufrê ne bit mirovê bisilmanê hişyar bitin taybetî ev qenawatê wekî qenatê meselen yê kunûs eger vê gavê ma bitin gelek cara dê falvegirekî an remildarekî an sahirekî an muşewizekî dîn tewêrê û dê behsê ilmê xeybê kitin û dê biştê filan kes dê filan rojê bitin an dê miritin an dê hosa Rizqê wî çê bitin, an dê hosa şî kitin, an dê hosa jinê nitin, ev hemîş nîşanê di kufrê ne wel'iyazû billah bit mirovê bisurmanê hişyar bitin. Ji Rebbê Alemî dixwazî me hişyar kitin li dînê me, çavê me li eqîda me bitin, çavê me li Rebbil Alemînî bitin ku em zanîn ji xeyrî Xwedê Teala kesek nîne ne xweşiyê û ne nexweşiyê bidite mirovî her Xwedê ye, kesek nîne rizqê mirovî biditin yan jî qet'e kitin her Xwedê ye, kesek nîne şîfayî biditin û silametiyê bi firê kitin an jî nisaxiyê biditin her Xwedê ye. Kesek nîne eyala biditin yan jî bimrînitin her Rebbil Alemîn e. Kesek nîne zewaca dirist dite mirovî, kiç şîkitin, kurê jinê bînitin her Xwedê ye. Ji Xwedê dixwazin Rebbil Alemîn xêra dîn û dinya û qiyametê bi rizqê me bikitin, me ji şerê şerî parêzitin û ji mirovê xirab jî parêzitin. Amîn. Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.